Sala 2022 bi başî û xirabiyê ber bi dawîbûnê ve diçe. Wek her kesan şêniyê Enqereyê jî çavreya sala 2023 dikin. Li Enqereyê ciyên ku gel têda danûstandin dikin, pirê wan hatine xemilandin. Hin kes bi şahî û kêfxweşiyê pêşwaziya sala nû bike jî lê li ber rewşa aboriya Tirkiye pir kes jî ji sala 2022 gazînc dikin. Yên ku ji van herî zêde zarên xwe bi lêv dikin cîwanên Enqereyê. Ew herçiqas bi hêvî bin jî lê bêtirê wan xemgîniyên xwe tînin ziman. 2022 yılı bizim için biraz zor Sala süreçti. 2022 ji bo min di rewşekê dijwar da derbas bû. Em di warê aboriyê da ketin rewşekê gelek xirab. Ez ana dixebitim, min di sala 2018 da perêk û qezenç dikir, mixabim, ana nikarim qezenç bikim. Ez ana pêşiya xwe jê nabînim. Dilara Arslan jî bi xwe him dixwîne û him jî dixebite. Ew gava behsa sala 2022 dike bêtir ji aboriya Tirkiye gazîncê xwe tîne ziman. 2022 yılını berbat ötesi değerlendiriyorum. Ez dikarim bêjim ku sala 2022 ji bo me sala herî xirab bû. Destpêka wî, navenda wî û daviya wî jî xirab derbas bû. Sedema wî jî pirsgirêkên aboriyê ye. Bavê min malnîşîn e. Li hê jî diçe dixebite û dise jî tera me nake. 2022 başlarında güzeldi. Arastî destpêka sala 2022 baş bû û gelek jî bi kêf derbas bû. Lê navend û dawî gelek nebaş bû. Her ku çû rewşa aboriya xirab bû û em jî ketin bin vê rewşê. Destpêka sala 2022 û piştî wî jî 21 bêtir dibin pandemiyê de derbas bûbû. Di sala 2022 da bandora pandemiyê xwe li Enqereyê ew qas nîşan nede jî lê rewşa aboriya Tirkiye demxa xwe li ser sala 2022 veda. Pirê şêniyên Enqereyê ji sala 2022 herçiqas dilxweşî nebin jî lê ew hêvî dikin ku sala 2023 baştir bibe. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.